Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê derbarê belavbûna vayrosa koronayê li Herêma Kurdistanê di 24 demjimêrên borî de amarên dawî yên helgirên vayrosa koronayê li herêmê di daxuyaniyekî de belav kir. Di daxuyaniya Wezareta Tenduristî de hatiye ku duyem haleta jiyanjidestdanê bi vayrosa koronayê hatiye tomarkirin. Derbarê nasnameya duyem kesê ku bi koronayê canê xwe ji dest daye, Wezareta Tenduristî diyar kir ku ew kes ji navçeya Çemçemalê ye ku nexweşiyeka wî ya demdirêj hebû û bavê wî yek ji tûşbûyên ku li wê navçeyê navê wî hatibû tomarkirin. Her di daxuyaniya wezaretê de hatiye ku li parêzgeha Silêmaniyê heşt haletên din yên pişkinînê erênî derketin ku derket helgirên vayrosa koronayê bûn ku pênc ji wan mêr bûn û sê jin bûn ku di nav wan de mêrek bi sedema nexweşiyeka dijwar û demdirêj jiyana xwe ji dest da. Piştî jiyanjidestdanê pişkinîna wî erênî derket ku helgirê vayrosa koronayê bû. Her wiha haletek din li parêzgeha Duhokê jî hate tomarkirin. Li gorî dawîn amarên Wezareta Tenduristiyê ku bi van neh haletan hejmara helgirên vayrosa koronayê li Herêma Kurdistanê bi giştî gihişt 85 kesan û heta niha du kes ji wan bi vê vayrosê canê xwe ji dest dane û 22 kes jî ji nexweşiyê baş bûne û vegeriyane malên xwe. Her wiha Wezareta Navxwe jî di daxuyaniyekî de carek din daxwaz ji welatiyan kirin ku bi tu awayekî ji malê xwe dernekevin û pabendiyê bi rênmayên tenduristiyên hikûmetê belavkirî bibin û li malên xwe bimînin û neçin derve da ku berketiyên kesên din nebin û di dema pêwîst de jî peywendiyê bi hêla germa 122 bikin.